Li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê ji ber bilindbûna pileya germê welatiyên Kurd berê xwe didin havîngeh û avjenîgehan. Welatiyên ku diçin Beylîsan dibêjin, kêf û xweşiya berê nemaye. Lewma ew him ji bo dilxweşkirina zarokan û him jî derbaskirina demeke xweş berê xwe didin vê cihî. Bi rastî jiyana rojane pir nexweş bûye li Sûrî. Ji ber wilo rojbûna zarokê me me xwest em îro li Beylesan çêkin, em hinkî kêfxweş bibin, em zarokê xwe kêfxweş bikin. Ji ber xweşî nemaye, heflat nemane, dawet nemane, tiştek nemane ge em kêfxweş bibin, zarokê me kêfxweş bibin. Ji ber wilo îro em wek malbat em hatin Beylesan, em hinkî bêhna xwe derxin, bêhna zarokê xwe derxin, em hinkî kêfxweş bibin. Atmosfera hênik bû sedem ku xelk dîlana kurmancî û şêxanî jî bigerînin û her kes li ser maseya xwe beşdar bû. Jixwe ji ber kêmbûna hejmara xortan ku piraniya wan koçber bûne, şahî û dawet jî pir kêm têne kirin. Lê heger ji her kesî bipirsî, behsa giraniya bazaran û rewşê dike. Jineke rojava li vir dibêje, Kîloya betata bi 150 lêreyên Sûrî ye. Yabo wela bihayî yê qeweta xelkê nagê yê gelkî gelekî zehmetiyê didin me. Kîloa petata bi 150 wereqeyî sehnayê belkî 500 wereqî didin me deh li ba dixinê. Zalete wilo mesele pelekê wilo gerek hema hebkî musaedê bi xelkê re bikin gerek hebkî ema bi xelkê re bên newlo yê ge alem ji xwe re derkevê bêhna xwe derxînê her em fetisîne. Xwedê em tên vir jî bêhna me dernakeve. Lê li aliyekî din kêf kêfa zarokan e. Tiştek ne li ser bala wan e û li ber stranên kurdî avjeniyê dikin. Zarok dixwazin her ro werin vê derê. Lê dibe ku emkanên malbatên wan nebe her tim wan bînin vî cihî. Em hatin mêrkê ez û hevalê xwe kêfa em gelkî sibehet dêrtê û em dixwazin hero werin vê de dinya germ e û em gelkî mebsût in vê de em dixwazin hero werin. Em ji Qamşê hatin li vê de Amûdê lêno ava wê paqijtir e xweştir e ez û mala xwe hatin li vê de karebe tune ji bo wilo em hatin li sibehê ji bo cewayê we xweş be û em hemkî biçin. Berê welatiyên Rojavayê Kurdistanê seyranên malbatî li Sedda Hesekê, Eyndîwarê, Meherka, Elîfero dikirin. Lê niha ji ber rewşa ewlehiyê û aborî ji berê kêmtir berê xwe didin seyranan. Dibe ku ev der baştirîn cih ji bo zarokan be.